الحديث الثامن والعشرون عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Irbadê kurê Sariyeyê dibêjitin pêxemberê Xwedê silav lê bin we'zek li me kir, dil ji ber tirsiyan û çava rondik barandin. Îna me got ey pêxemberê Xwedê, her wekî ew şîreta wî ye yê xatira xwe dixwazit, vêca şîretekê li me bike. Wî got, ez şîretê bi teqwaya Xwedê li hewe dikem û bi guhdariyê, eger xwe ebdekê hebeşî bibite mezinê hewe û heçiyêş hewe bimînit dê cudabûneka mezin bînit. Vêca hewe êmanet sunneta min û sunneta cêgirêt min yêt ser rast, wê bigirin û pidiyêt xwe li ser pişidînin û hişyarî wan kara bin yê di dînî de nû derdikevin, çunkî her tiştekî di dînî de nû derkevit bîd'e ye û her bîd'eyeka hebit berzebûn e. Ebû Dawûd û Tirmidî vediguhêzin. Vê hedîsê şîreteka mezin û komker tê de heye, e ji ber ku wan hemî tişta vedigirit yê di dîn û dinyaya misilmana çêdiket û eşkere ye ku pêxember silav lê bin gelek cara e di nav sehabiyêt xwe de red bû ve we'z li wan dikir û rêka durist nîşa wan dida. Yekê ji wan cara ev care bû ya ku wî we'zekê wisa tê de li wan kirî, dilêt wan ji tirsa de velerzîn û çavêt wan rondik barandin û wan we hest pê kir ku ev şîret û we'ze yê wî kesî ne yê xatira xwe ji hevalêt xwe dixwazit. Lewan viya pêxember silav lê bin rêkê bi wan aşkera biket, kanê piştî wî ew çi bikin û pêxemberî jî silav lê bin ji layê xwe ve şîretekê li wan kir. Meseleyê giring yêt ew hewcet binêt nav da kom kirin û em dişên wan meselêt wan mesela ed van xala da kom bikeyn. Teqwaya Xwedê. Wusîkum bi teqwallah. Û teqwa ew e mirov perjanekî bêxte navbera xwe û wan tişta yêt xezeba Xwedê bi ser wî de ediînit. Û mebeste bi perjanî ew e ew wî karî biketin yê Xwedê ferman pê kirî û xwe ji wî karî bidete paş yê Xwedê ew jê daye paş. Û teqwa ew şîret e ya Xwedê li mirova kirî û ew e edibite egera xêra dinyayê û axiretê. Û berî niket hedîsa 18 de me behsê teqwayê kiriye lew pêtivî bi dubarekirinê naket. Guhdana mezin û karbidesta. والسمع والطاعة وإن عبدا حبشيا. یەعنی ez şîretê bi guhdariya mezina li hewe dikem, eger xwe mezinê hewe ebdekê hebeşî bit. Û Xudayê mezinet ayetekê de dibêjit: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. و ev emreke Xudê li hemî Xudan bawer diket ku ew guhdariya Xudê û pêxemberî bikin, her wisa guhdariya mezinê xwe jî bikin, yê di karê hewe ed kevne ed desta da. û mexsed bi kar bi desta ed ayet û hedîsê bi vî rengî da ew niyet kar ed şerîetê karî bi şerîetê Xudê edikin û ew ê bi vî rengî nebin mesela guhdariya wan dikeftet bin mesela maslahet û mefsedetê ve û guhdarî ev rengekê giştî divêt wî karî da bitin yê Xudê pê razî bitin eger ne pêxember silav lê bin dibêjit لا طاعة لمخلوق في معصية الله عز وجل. اد بێ خودێ دا گوهداریە چ مەخلوقا نایێتە kirin. پێگیریە bi سنەتێ پاشی پێغەمبەری سڵاف لێ بن گوت فإنه من يعش منكم بعدي. فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. و ev îşareteke aşkera ye ji Pêxemberî silav lê bin ku ummet piştî wî dê jêk cuda bit û gelek kom û destekêt rêberze û serdaçûyî dê peyda bin. Û berî sehabî pisyar biken kanê rêka rizgarbûnê el demê peydabûna îxtîlafê çi ye? Pêxemberî bi xwe silav lê bin bersiv da û got, Hewe êmanet suneta min. Ew rê û rêbaza ez li ser çoyim û min nîşa hewe day, her wisa xelîfêt min yêt serrast jî li ser çoyin. Û demê Pêxember silav lê bin dibêjitin sunneta min û ya xelîfêt min yêt serrast e bi pidya bigirin û bişidînin. Eve kînayeta me'na wê ew e mirov çi cara sunnetê bernedet û herdem xwe pê ve bigirit. Xwe çend zehmetê bi vê çendê ve bibînit. Û eger hat wî dest neman xwe pê ve bigirit, bila ew bi pidya xwe pê ve bigirit. Û ji vê çendê bo me diyarit bit ku pêgîriya bi sunnetê ye mirovî diparêzit û ji cudabûn û îxtîlafê didete paş. Xwedîrkirina ji bîd'eya û pêgîriya bi sunnetê me'na wê ew e mirov xwe ji bîd'a bidete paş. Lew Pêxemberî silav lê bin piştî ferman li me kirî em karî bi sunnetê bikeyin got, وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة یەعنی هشیاری وان کارا بن یێت نی دەردکەڤن چونکی هەر تشتەکی ئەتە دینی دا هەر تشتەکی نی دەرکەڤت بیدعەیە و بیدعە ئەو گۆتن و کریار و ڕێ و ڕێبازن یێت پشتی پێغەمبەری سڵاف لێ بن ئەتە دینی دا دەردکەڤن و چ ئەسڵ و بناخە بۆ نەهەین نە د کیتابێ دا و نە د سوننەتێ دا و هەر تشتەکێ بیدعە بت سەرداچوون و ضەلالەتە بەرێ خودانی ت دەتە ئاگری و بەری نکەت حەدیسا پێنجێ دا مە بەحسێ بیدعێ کربوو لەو هەوجەی دوبارە کرنێ ناکەت. مفایەت حەدیسێ. ئێک، ژ گوتنا عیرباضی بۆ مە دیارت بتن کو وەعز و شیرەتێت پێغەمبەری سڵاف لێ بن هند کار ل سەحابیات کر حەتا دلێت وان ڤت لەرزین و چاڤێت وان ڕۆندکت باراندن و ڤە نیشانا باشیا وانە خودێ ژ وان هەمیا ڕازی بت. دو، حەدیس هندێ دگەهینتن کو ژ تشتێت باش ئەوە مرۆڤ شیرەتی ئە بوی تشتی پێشکێشی خەلکی بکەت یێ مفایێ دنیا و ئاخرەتا وان تێدا هەی ئە بتایبەتی ال دەمێ خاتر خواستن نێزیکت بت. سێ، و ئەو دەلیلە ل سەر ڕاستگویا پێغەمبەری سڵاف لێ بن ئە د وان گوتنا دا یێت وی بەحس ژێ کری و هێشتا چێ نەبوین و کو ئەو ئە ژنک خو نەتئاخەفت بەلکی ب وەحیا خودێ ئەدئاخەفت دەمێ گوتیە سەحابیێت خو هەجێش هەوە بژیت یەعنی عەمرێ وی درێژ بت ئەو دێ ئختیلافەکا مەزن بینت و ئاشکارایە کو ل دیماهیا زەمانێ سەحابیا هژمارەکا بیدعەیێت عەقائیدی ئەد ناف خەلکی دا بەڵاف بوون وەکی بیدعا خەوارج و قەدەریە و گەلەک سەحابیا ئەب دەڤ و دەستێ خو بەرگریە وان بیدعەچیا کر. چار، و حەدیس هندێ دگەهینتن کو گوهدارییا کاربدەستێت مسڵمان کارەکێ واجبە لسەر ئوممەتێ و دەرکەفتنا ژ بن ئەمر و فەرمانێت وان ژ گونەهێت مەزنە، چونکی ئەو ڤەکرنە بۆ دەرگەهێ فتنێ. پێنج، و ئەڤ حەدیسە تەئکیدێ لسەر پێگیرییا ب سوننەتێ و خودیرکرنا ژ بیدعە دکەتن، ئەو هندێ دگەهینت کو بیدعە هەمی ضەلالەتن، وسا نینە وەکی هندەک نەزان دبێژن بیدعەیەت خراب ژی هەنە و یەت باش ژی هەنە، پێغەمبەر سڵاف لێ بن ئەدبێژت هەمی بیدعە ضەلالەتن.